Podcast Kurdî qise dike. Ji podcastkurdî.com û hemû platformên podcastan hûn dikarin li me guhdar bikin. Guhdarên ezîz, mêvanê me yê din Dr. Menal Muhammed e. Menal Muhammed doktor ji Rojavayê Kurdistanê ye, ji rêveber Desteya Tenduristiyê ya Rêveberiya Xweser li Kantona Cizîrê ye. Dr. Menal we ragihandinek belav kir ku piştî du sê rojên din qedexeya hatine çûnê wê derkeve û bergiriyên we yên nû hene ji bo parastina xelkê ji vîrusa koronayê. Hûn dikarin rewşa dawî ji me re bêjin çi tedbîrên we hene di warê parastina canê xelkê ji vîrusa koronayê? Silav û rêz ji we re û ji hemû guhdarvanê we re jî rastî jî îro em weke hem Rojavayê Kurdistanê hem Bakur û Welatê Sûriyê êgo dibin Rêveberiya Xweser de tê meşandin. Em gelekî bextewarin got heta niha ev vîrus li herêmê me nehate dîtin. Rastî jî me piştî got hatina vê vîrusî li hemû derdorên me hate dîtin. Desteya Tenduristiyê li hemû bajara kete rewşeke awirte de û hem rêze biryarê derxistin. Destpêkê ji bonî sînora, derê sînora hemû hatine girtin û hatûn çûna wanekî hedef sînor kirin û dibin çavdêriya tenduristiyê de hate girtin û ekîbê tenduristiyê li hemû derê sînora ê herêma Bakur û Welatê Sûriyê belabûn û taqîb kirin. Dîsa jî ji bonî navendin hebin. Ev kesê goman ser we hebe wanek werin fehs kirin û hicra de werin dîtin hinek navend hatine amade kirin li ser asta Bakur û Welatê Sûriyê navend hatine amade kirin. Tevlî wê jî ji xwe nexweşxane taybet ji bo ew kesê got rewşa wanekê eger tûşê vî vîrusê werin û xirab bibe nexweşxane taybet jî ji bonî vê nekê hatine amade kirin. Dervê vê jî ji bonî gelek perwerde hate kirin, gelek hişyarî hate kirin, gelek neşen deverê qalbaliq ji xwe derverê ji xwe hemû komên girseyî ê qalbaliq hatine rawestandin. Ji ber wilo jî niha em dikevin Newrozê jî hatiye ji xwe tatîl kirin û ji sibabê de hatin û çûyîna bera bajara de tê girtin û ji roja 23 Mê de di bajara de hatin û çûyîn tê qedexe kirin. Ekîbê tenduristiyê wê kes nikaribe tevgerê û ji xwe desteya tenduristiyê pîlaneke wê nekê heye ji bonî eger goman ser ew hindek welatî çêbûn derhal mudaxele bikin û wanekê bibine deverên pêwîst. Podcast Kurdî qise dike. Ji podcastkurdî.com û hemû platformên podcastan hûn dikarin li me guhdar bikin. Belê. Peywendiyên we bi saziyên navdewletiyên tenduristiyê re hene gelo di medyayê de me xwend ku rêxistina tenduristiyê ya cîhanî ew ê alîkariya we bike. Çi danûstandinê we li gel saziyên navdewletiyên tenduristiyê hene birêz doktor? Ji xwe jî di roja yekemî de me xwegihanda ve saziyên peywendîdar ê navdewletî ji ber ku basî ha hem Rojavayê Kurdistanê û hem Bakur û Welatê Sûriyê em di rewşeke şer de derbas dibin û em di rewşeke embargo de jî derbas dibin. Ji ber jî ew rastî sîhîmên got em karibin wê we helatê mezin em bên cem peyda nabin nexweşxanê me yî pir tune ne erê tevlî got ekîbê me hene lê rastî jî ew alavên got vê nexweşî teşxîs dikin, tespît dikin an jî alavê got vê nexweşî em karibin bibine bersiv ji bonî wa ejmarê mezin em ê hinek zehmetiya bibînin. Ji ber jî me destê alîkarî ji we saziya xwendiyek ji wanekî ji saziya cîhanê ya tenduristiya ya nevtewî heta niha tiştê ku wajmer gotiye di warê sozî de ye ê tişkî wilo ber biçav nehatiye pêşkêş kirin. Dibêjin em ê rewşê taqîb bikin lîstê peywendiya ji ber bişên me jî ew lîste teslîmê we kirin lê heta weke vekî lîgago niha saxivin tê tiştekî di pratikê de nehatiye bi cîhanê. Podcast Kurdî qise dike. Ji podcastkurdî.com û hemû platformên podcastan hûn dikarin li me guhdar bikin. Belê. Hişyarî we bo xelkê hene bi rêya medyaya civakî bi kurta vîdeoyan we xelk hişyar kiriye duî warî de çi amadekariyê we hene? Ji xwe jî rojane em hem di navgel de bi mikrofonan bi me biloşor belakirina di medyayê civakî de li ser renghatine herêmî em tim û tim alemê hişyar dikin em ji were şîreta dibêjin çilo xwe biparêzin çilo karibin ê dordora xwe biparêzin çilo li sedayê dixtora bikin
چلو قاتل باقجی خو هبن چلو شخوا تدوري خوا الخوارا خو باتبن وشخوا سر اسا هرم بجزيره وبقري سوري محملك باقجبونا حمونا بندا وتعقيم كرنا حمونا بندا مكر يجبو بن في فيروس هناك بلابونا ويناكي شنو بناف ناف كلمه وام خوجي باريس بله gelekî spasiya dikim Dr. Menal Muhammed hêviya tenduristiyeke baş bo xelkê me Rojavayê Kurdistanê dixwazin zor spas bo van malumatên we ku hûn beşdarî bernameya me ya rabêjê jî bûn.